Dosyeya petrola herêmê çend ne şefaf e û ne zelal e, helwîstê Yekîtî jî sebaret bi pirsa petrolê hind ne zelal e. Bi dirêjiya salên derbasbûyî, berpirsên Yekîtî axiftinê cuda û dij bi hev kirîne sebaret bi dosyeya petrolê, bi curekî ku ne hewlatî û tenanet gelek endam û kadirên Yekîtî jî nizanin dawî car Yekîtî haydarî dosyeya petrolê yan jî ne. Di salên derbasbû de Îmad Ehmed cêgirê berê serokê hikûmetê, her wesa Quba Talabanî cêgirê nihayê serokê hikûmetê, çendîn caran behs li wê yekê kirîne ku Yekîtî haydarî doseya petrolê ye. Heyamekî beriya niha Mehmûd Sengawî endamê Mekteba Siyasiyê Yekîtî bi awayekê zelal ragihand, eger Yekîtî şerîkê diziyê nîne, boçî nehête vekişandin ji hikûmetê. Di heyama çend salên derbasbûyî de hindek jê berpirs û kadirên Yekîtî axiftinên cuda li ser pirsa haydarbûn yan jî haydarnebûna hizba wan kirîne dê duse petrolê û dahatê wê de. Hindekî ji wan behsa wê yekê dikin Yekîtî li pirsa petrolê beramber bi partî kêm xemî kar aniye û haydarî firoştin û dahatê wê nîne. Hindekê ji wan jî rexna wê yekê digirin ku beşek ji berpirsên Yekîtî haydar in û pişk di dahatê petrolê de heye û berhev nînin rastiyan bo xelkê eşkera bikin. Lê di dawî hevdîtin de li gel NRT Mela Bextiyar berpirsê Desteya Kargeriya Mekteba Siyasî ya Yekîtî ragihand, Piştî nexweşketina Talabanî çi kes di nava Yekîtî de parê petrolê yan jî şiriniya petrolê li partî wernegirtiye û tenanet haydarî wan pêzanînên fermî ye ku berpirsên Yekîtî di nava hikûmetê de bi hizba xwe digihînin. Di van rojan de û piştî belavabûna raportên NRT li ser petrol û dahatê wê, beşek ji hewlatiyan di torên civakî de rexnê li Yekîtî digirin. Hindek ji wan behsa wê yekê dikin, boçî Yekîtî bi fermî û di ragihandinên xwe de bo xelkê zelal naketin ku ta çend haydarî doseya petrolê û dahatê wê ye û boçî zanyarî bo xelkê eşkera naketin, Di demekî de hewlatî di niha de zêdetir ji her demekê din peroşa wê yekê ne, pê zanînên dirust li ser dahatê petrolê bi destê wê bigihin. Hewlatî rexna wê yekê dikin lê Yeketî, ku eger Yeketî haydarî wê pişka petrolê nîne ku lê zeviyên petrola jêr desthilata partî têne berhem anîn, bi kêmî boçî haydarî wî qasê petrolê nîne, Ku li zeviyêne deverên jêr desthilata wê tête berhem anîn, bila yeketî wê pişkê eşkera biket. Zeviyên petrola Teqteq ku yeke ji wan zeviyên dikevîte sinûrê desthilata yeketî û yeke ji wan zeviyan ku cêwazî heye di data û zanyariyan de ku hatine balavekirin ji aliyê Wezareta Samayên Sirûştî ku li gorî wan grovnamên dest bi NRT ketîne di meha şeş ya sala 2015 de rojane qasî 150,000 bermîlên petrolê hatine şandin. Lê piştî belavebûna grovnamên NRT, kompanya Genel Energy bi nivîsînekê belave kiriye ku hestê şandina rojaneya wê nêzikî 60,000 bermîl in. Ev e jî ramana wê yekê digehîne rojane zêdetir ji 90,000 bermîlên petrolê diyar nînin ku mehane bihayê wê nêzikî 100 milyon dolar in. Yekîtî jî heya niha çi axiftinek li ser wan cêwaziyan li wan hejmaran de nekiriye ku bi nerîna hindekan çêdibe bêdengiya Yekîtî amaje bêt bo wê yekê ku pişk ji wê hejmarê de hebîtin ku diyar nîne. Hewlatî di torên civakî de pisyara wê yekê dikin ku boçî Yekîtî dahatê wê pişkê ya petrolê eşkera neket ku rojane li rêka tenkeran di xalên sinûriyên Paşmax û Perwêzxan têne şandin bo Îranê û li gorî zanyariyan 230,000 bermîl rojane bi tankeran têne şandin û nêzîkî nîva wê rêjê jî li sinûrê jêr desthilata Yeketî tête şandin. Arîşa navbera Yeketî û Partî li ser petrolê li havîna îsal gehiştiye bilindahiyê di demekî de ku Hêro Îbrahîm Ehmed di nameyekî de bo Heyder Ebadî Serokwezîrê Iraqê muleta pênc rojan bo diyar kir, Heye ku şandina petrola zeviyênê cem bora Kerkûkê li rêka boriyên Herêma Kurdistanê bihête ragirtin. Lê piştî wê name Yeketî û Partî û Hikûmeta Iraqê li ser parvekirina petrola cem bor di navbera xwe de li hev hatin. Û piştî wê yekê jî Yeketî hemberê Partî bêdeng bû. Ev bêdengiyê jî ew nerîne li cem beşek ji hawlatiyan dirust kir ku rexnên Yeketî li Partî. Bi tenê bo şerîkkirina wê bû lê dahatê petrolê de nek bo şefafkirina pirsa petrolê. Her çi bîten, Yekîtî dê niha de bi nerîna beşek ji hewlatiyan, tenanet beşek ji alîgirên wê jî bi tenê yek bijarde li hember wê heye. Divêtin bi awayekî fermî hemû pêzanîna li ser petrola herêmê bi dahatê tenkera ve jî eşkere biketin bo hewlatiyan. Ji bilî vê yekê Yekîtî nikarîtin gumana hewlatiyan li ser xwe qut bike ku li dahatê petrola herêmê şerîka partî ye.